Xewnên wêran. Ez dixwazim ji we re behsa çend helbestvanên jin yên serhedî bikim ku kula koçberiya sedsal berê hê jî dijîn. Hinara Tajdîn ji wan helbestvana yek e. Li Rewanê dijî. Lê dilê wê, xewn û xeyalên wê di dîroka Wanê ye wêrankirî de hatine jibîrkirin. Di nîveka ewilîn ya sedsala bîstemîn de li Rewanê Erebê Şemo, Casimê Celîl, Heciyê Cindî, Qanadê Kurdo, Xelîlê Çaçan û sedan qehremanên din Ronesansa wêje û çanda kurdî didin destpêkirin. Agirê vemirî gur dikin. Di nîveka duyemîn de li vê carê jin li ser dikê ne. Cemîla Casim, Nûra Cewarî, Porsora Sebrî, Sêva Balyoz, Aslîka Qadir û dehên din dixwînin û tekoşînê didin destpêkirin. Dibên bila keç di emrê piçûk de neyên zewicandin û bixwînin. Ji bo vê gund bi gund digerin. Bi saya van kedan li niha dehan helbestvanên jin wek berdewamiya wê kedê bi heman bawerî û coşê û bi rik helbestan dinivîsînin. Pênûsa wan pir xurt e. Jintî û helbestvaniyê bedewiyeke cuda daye dilê wan û vêya di helbestên xwe de pir hunerî dineqişînin. Henara Tajdîn, Xaylaza Reşîd, Guhara Mamo û dehên din. Malbata Henara Tajdîn li serê sedsala berîn ji ber derfetên êzdiyan ku li Wanê bijîn namîne, ji gundê xwe yê Pişkumbetî cîranê gundê nivîskar Yaşal Kemal Ernîsê koçber dibin ber bi Rewanê. Henara Tajdîn di helbesteke xwe de dibe zimanê hesreta gundê Pişkumbetê. Ber kêfê xaniyê kalkê xwe bisêwiranda ew stranên xwe. Min ê ro kira kulên dilên xwe hesret, kesera kalik, pîrka xwe. Henara Tajdîn li malbateke dengbêj ji dayik dibe. Kalikê wî Recef û birayê wî Teyar dengbêj in. Birayê din Morof qewla dibêje. Gulîzera diya wê di şîna de dilorîne. Ji ber vê hunera wan, nivîskar û berhevkar Heciyê Cindî dost û hevalê kalikê wê ye. Henara Tajdîn dema ku di 14 û 15 saliya xwe de dest bi helbestan dike, kalikê wê wê hildide dibe ba Heciyê Cindî. Ji bo nebiya wî kurdî binivîse alîkariyê jê dixwaze. Alfabeya kurdî ye ku Heciyê Cindî li wê rojê diyarî wê dike, Henara Tajdîn mîna çavê xwe diparêze. Hê jî wek pirtûka pîroz di pirtûkxaneya xwe de vedişêre. Ji wê rojê şûnda Henara Tajdîn dest pê dike êdî kurdî dinivîse. Helbestên dinivîse dibe nîşanî mamosteyên xwe Fêrîgê Wusif, Simoyê Şemo û Eskerê Boyîk dike û li gorî şîretên wan helbestan xwe diafirîne. Pey re van helbesta dibe rojnama Riya Teze. Her du xebatkarên rojnamê yên jin Porsora Sebrî û Porsora Serdar helbestvana jin a ciwan pir kêfxweşî pêşwazî dikin û berva şa dibin. Cara ewil helbestên Hinara Tajdîn li ser rûpelên rojnama Riya Teze derdikevin pêş helbesthezan. Hinara Tajdîn nasekine, bê navber dinivîse. Şeş pirtûkan diweşîne. Di her yekê de herî kêm 450 helbest heye. Pirtûka heftemîn ber çapkirinê ye. Helbestên wê melodîk in, çarînên wê bi pîvan û hevdeng in. Helbest jê re bûye terzekî jiyanê. Pir eşkere dibêje, Ez bêçare dinivîsim, nenivîsim ez ê nejîm. Pêlûs û lenûska wê tim di bin destê wê de ye. Dema dimeşe, karekî dike û radizê jî wek nîn, wek avê bê wan nabe. Tu hesteke xwe bi dizîka najî. Xemgîniyên xwe jî, keyfxweşiyên xwe jî bi eşkere di helbesta xwe de dijî. Ji ber wê ye dibêje helbest hevrê ye. Hinara Tajdîn helbestvana êş û eşqê ye. Êşa fermana helbesta wê de cihekî fireh digire. Hestên wê tim bi ber bi cih û warên jê bûyî diherike. Helbesteke xwe de dibêje, Xazila bibama çemê Muradê, bikişiyama ber bi Mûşê û Erzirmê, bikişiyama ber bi Behra Wanê, bibama mêvanê gundê Bavê. Ji pey ewqas sal hê jî giriyên kalkê ji bîr nekiriye. Kalikê Recef ber bi çiyayê Gilîdaxê rûdinê ji kûr axînê dikişîne. Behsa kesera welat û xeyala ramûsana axa wê dike û digirî. Dibe ku ji ber wê ye Hinara Tajdîn di xewnên xwe de derdikeve rêwîtiya ku hesreta wê û kalikê wê ye. Di xewnên xwe de diçe Wanê û her carê lê dixin derbê qemê, bînbaşî û zabitê Romê. Di fermana Şengalê de êşeke pir mezin dikişîne. Dilê wê hilnade di malda rûnê. Dibe çalakvan, dadikeve kolanan, dike qîrîn û hawar, daxuyaniyan dide û ji bo welatê wêrankirî, civaka serê siwara ketî û ya herî jan jî jinên ku di bazaran de hatî firotan, helbestan dinivîse. Pirtûka wê ye ku bi navê Kula Şengalê şahidiya êşa wan rojan dike. Her çiqas tim koçberiyê ye, ji hêviya xwe tu car winda nekiriye. Dibêje pêşerojê xweş mirovatiyê bextewar be. Gelên bi gula êrîşî hev nekin, wê gulan dirêjî hev kin. Pirtûka wê ye gumana min xeyala wê pêşerojê ye. Pirtûkên dostî û biratî û tirînja royê zimanê felsefeya wê jiyana bextewar e. Helbestên pirtûkên dilê şikestî û êşa evînê zimanê dilê jan û kul, dilê bengî ye. Di vê malbata qedîm de rol û rista gotinê bêdawî ye. Ew mîreteya ku bi dengbêjiyê dest pê kiriye, bi helbestvaniyê ber bi ebedê diherike. Keça Hinara Tajdîn, Seyran û nebiya wê Zozan jî helbestvan in. Em ê li hefteya pêşiya me jî heman rewresmê behsa helbestvaneke serhediye din, behsa Xaylaza Reşîd bikin. Bimînin di xweşiyê de.